Merhaba hevalno. Eme îro mamikên Kurdî bibînin ka çi ye. Mamik yani bi Tirkî dibêjin bilmece. Ka em dest pê bikin. Em ê îro 14 mamik bixwînin. Ka hûn jî dizanin nizanin em ê binêrin niha. Yekemîn mamikê me çi dibêje? Wek şivanê berxikan dinêre li zarokan. Fêr dike hêdika zanîn û tiştikan. Ew çi ye? Belkî hinek nizane fêr dike hêleme yani di elimî ne. Hîn dike yan jî em dikarin bêjin. Ka em binêrin çi ye? Wek şivanê berxikan dinêre li zarokan. Fêr dike hêdika zanîn û tiştikan. Ew çi ye? Mamikê me du. Li mam heye li xal tune. Li mal heye li bal tune. Ew çi ye? Em car dibixwînin. Li mam heye li xal tune. Li mal heye li bal tune. Ew çi ye? Em ê davî da bersiva yani cevabê mamikan pêdin bendê bin. Mamikê me sê. Tu je weke şûr, xweş e weke bilûr. Ew çi ye? Em car dibixwînin. Tu je weke şûr, xweş e weke bilûr. Ew çi ye? Mamikê me çar. Her roj li dibistanê lê tiştek nizane. Ew çi ye? Dibistan li hêlê me dibêjin mekteb. Yani dibistan mekteb. Em car dibixwînin. Her roj li dibistanê lê tiştek nizane. Ev çi ye? Mamikê me pênc. Pir pele nivîs lê bele. Bi bend û balê ji te re hewale. Ev çi ye? Em car dibixwînin. Pir pele nivîs lê bele. Bi bend û balê ji te re hewale. Ew çi ye? Ê çara em bixwînin, ê şeşa em bixwînin. Şevê datên, rojê hiltên. Ew çi ne? Sankî waya hinek hêsan e. Ka em car dibixwînin. Şevê datên, rojê hiltên. Ev çi ne? Ka em heftan bixwînin. Odeyek şuştî muştî, si û du peya lê rûniştî. Ew çi ye? Em car dibixwînin. Odeyek şuştî muştî, si û du peya lê rûniştî. Ew çi ye? Xwedê zane hûn zanin. Ez bawer dikim ku hûn zanin. Ê heşta. Cêvîne li kêlekin. Ne goştin lê nermikin. Ev çi ne? Defhem bikin. Em car dibixwînin. Cêvîne li kêlekin. Ne goştin lê nermikin. Ev çi ne? Defhem bikin. Em ê nehemîn binêrin. Mamikên nehemîn çi ye ka em binêrin bixwînin. Du pencereyên bêderî bi şev girtî bi roj vekirî. Ev çi ne? Balêxwe pêdin çi dibêjî? Du pencereyên bêderî bi şev girtî bi roj vekirî. Ev çi ne? Ka hinek bifikirin ev çi ne? Mamikên dehemîn çi dibêje? Xaniyekî gilover û spî bê pace û bê derî. Tê de rûniştiye bûkekê zerî. Ev çi ye? Waya hinek dirêj em car dibixwînin. Xaniyekî gilover û spî bê pace û bê derî. Tê de rûniştiye bûkek zerî. Ew çi ye? Mamikê me 14 bû. Em ê niha 11 bixwînin. Ka em binêrin mamikê 11 çi ye? Goga mina sor tê de hene heft çermên spî bi dor. Ew çi ye? Em car dibixwînin. Goga mina sor tê de hene heft çermên spî bi dor. Ew çi ne? Ew çi ye? Mamikên 12. Danzdemîn.
çi dibêje mamikê min o laşê wê reş e serê wê kesk e dilê wê spî ye ew çi ye rind guhdarî bikin mamikê min o laşê wê reş e serê wê kesk e dilê wê spî ye ew çi ye mamikên sêzdemîn çi dibêje dibêje ku ji devehê bilindtir e xwarina wê ji hingivî xweştir e şîrê wê ji jehrê nexweştir e tovê wê ji kuncî hûrtir e ew çi ye tiştekî ecîb e sankî em car dibixwînin hinek dirêj e ji devehê bilindtir e xwarina wê ji hingivî xweştir e şîrê wê ji jehrê nexweştir e tovê wê ji kuncî hûrtir e ev çi ye em ê mamikê xwe yê çardemîn yani ê davî em bixwînin di wir de mamikê me dike biqede xelas bibe em ê bersiva mamikan bixwînin hinek şin ve ama çarde mamikeye min bersivên hefta tenê ê hefta ez ji we re bêjim hûn jî li jêr vîdeoyê bersivên din dikarin binivîsinin em ê mamikên xwe yê davî jî bixwînin çi dibêje mamikê min o ji caran carekê ji yekê derket hezarekê ew çi ye em car de bixwînin mamikê min o ji caran carekê ji yekê derket hezarekê ew çi ye em ê niha li bersiva binêrin çi ye bersiva yek li pêşî dixwazin em mamik binêrin çi bû ê yek çi bû wek şivanê berxikan dinêre li zarokan fêr dike hêdika zanîn û tiştikan ew çi ye ka em binêrin cardin mamoste yani mealim ê dudu çi ye tîpa me ye ka em binêrin mamik çi bû li mam heye li xal tune li mal heye li bal tune ew çi ye yani tîpa me ye herfê me ye yani mamikên sê çi ye tu je weke şûr xweş e weke bilûr ew çi ye çi ye em binêrin ziman xweş e ê çara bersiva çara çi ye çente ka em binêrin ê çar çi ye her roj li dibistanê lê tiştek nizane ev çi ye çente yani ka em binêrin pênc çi ye pirpele nivîs lêbele bi bend û bale ji te re hevale ev çi ye ka em binêrin mamikê me yê pênca bersiva wî çi ye ê pênca pirtûk xweş e vay mamikê jî xweş e mamikên şeş bersiva wî nivîn e ka em binêrin nivîn hêle me dibêjin cî şûnê raketinê yani ka çi dibêje şevê datên rojê hiltên ev çi ne xweş e vay jî nivîn yani cî cîya ciyê ku mêrê lê radikeve radizê mamikê me hefta çi bû odeyek şuştî muştî sî û du peya lê rûniştî ev çi ye waya hêsane çi bû em binêrin dîsa jî dew û diran sî û du diranê me heye mamikê me li vir qediya xelas bû me tenê ê hefta bersiva mamika da êdin jî hûn li derekî înternetê li hevalê xwe bipirsin ka çi ye ne çi ye li jêrê vîdeoyê jî binivîsinin li xwe baş binêrin